Yekî sozê xwe kiribû yek. Eva Zeynep tu çûyî doteya te Meryem. Demsa payîz bû dem hîn zû bû. Wekîn jînê azad hûn ku va diçin. Demsa payîz bû dem hîn zû bû. Wekîn jînê azad hûn ku va diçin. Hûn li benda biharê bûn, va bihar hat, hûn ku va diçin. Hûn li benda biharê bûn, va bihar hat, hûn ku va diçin. Dilê we germ rûyê we li ken bû, mekin jinê azad, hûn ku va diçin. Dilê we germ rûyê we li ken bû, mekin jinê azad, hûn ku va diçin. Dilê axê sare, mekin ku va diçin. Dilê axê sare, mekin ku va diçin. Nêvî me Rîma Mela Xelîle xwişka Hebûn im. Mela ew ê destpêkê ez ew kir hevala Hebûn. Rabû çûka xwe de rabû mezin bû ji Kurdistanê pir hez dikir ji ew ê moralê hevala hez dikir. Me digot heval tu çi wawa dikî? Digot na wela heval ez pir Girtanê hevala hez dikim. Heval pir me ew in. Dewleteke me em dixwazin em jî serkevin ew bibin. Ji wan hez dikir. Rindiyê wan ew ê wan. Çiqas dihatine ba me wê xwe ew a wan dikir. Hevala hebûn jêhatî bû. Tinebûn dî, ew dî yanî tiştekî zehmetî kesî nebîne tune. Şexsê xwe pir e jêhatî bû, pêşdaketî bû. Pir e jêhatî bû yanî xwe pêşdaketî bû dixwest miletê xwe re bide bistînê ew bike. Wele rind bû. Ûndî bû ji miletê xwe hez dikir, ji xwişkê xwe, ji birayê xwe dixwest gî pêşdaketî be. Hinek moralê me ew nakir hinek we dikir bes ew pir e pêşdaketî bû. Ji miletê xwe pir hez dikir. Şevekê got xewneke xwe dî got hevala hebûn hevala yadê Ku min xewniya de dî ez ber nigê serok Apo avê vedixwime. Ew xwe gotina xwe ku diçû pez, diçû bîstan bûn, karî wanî bû, pemî bû. Xwendin zeîf bû, ne werqasa bû. Erê kitabê kurmancî dixwend yek cara. Dixwend bes hevala ew dikir, wê pir tenê nizanbû. Hevala perwerde dikir. Me hebû yanî tu dibê hezkirinê wê pir jê hez dikir. Me ji Îsana qelbê xwe vê re pak bûn me jê hez dikir. Îsanê dorê me hez dikir. Îsanê xwînetî me re bikire me hez nakir. Îsanê yanî hasilemişî me hez nakir. Me îsanê pêşdaketî hez dikir. Me dayîn standinê wan hez dikir. Hevalê hebûn jî pir re ew bû. Pir re jî hatî bû yanî. Çiqas xwişk û birayê me hebû kes weke wê tune bû netirs bû. Netirs bû xwe tişta de war dikir ew dikir fêde bû yanî. Dixwest sirf pêşdaketî bê. Digot wela hevala Rîma ke te herî tê nerî ez kê herim. Elesas ez biçiya ma. Got na wela tê nerî ez kê berê te herim. Te kîngê got min dî xweş e tu jî pê min were. Eyn di cara min re got gotê pê min herî min got heval hevala hebûn tu dereng mayî. Heya hatî em jî diketine di ewê. Yanî bavokê me em zewicandin dan. Ez ke berî wê biçiyama o elesa ew çû ez jî pê wê herim. Pê re mirî wê ez şewîtandim em neçîn. Ser de wanî ewê me moralê me zeyîf bû. Yanî me giran bû. Diyaka me nerm mabû nişkav de rabû çû. Di riya pê Eydê Nêrûz re çû. Xeyra. Hebûn çû şiklek bû, hat şiklek bû. Tew zimanê xwe ne nola me bû, gotinê xwe xweş bûn. Hîn gotinê xwe bîne ji mal çûyî xweştir bû. Û pêşdaketî bû yanî ew ê xwe tiştê xwe gê fîdayî bû yanî gê ew dikir. Gê feteh dikir digot xweş e Kurdistan em e hemî bistînine. Dûr nêzik îşallah em e bistînine. Xwe pir giran bû. Êşikê xwe heya rê hîrê ji bîr nabe. Yanî her kî em têne bîrê me dibê heya merî birîne li canê xwe nebîne pê nizanê. Yanî her kî kelê wê em dibînin Çar roka bi ew bê girî û bê ew derbas nabe. Em dîsa jî divê îşallah bi riya pak de çû, bi riya xîretê de çû, bi riya ser miletê xwe de bû, ser Kobanê şehîd ket, li erdê xwe de bû. Yanî ser miletê xwe dîfaa miletê xwe gî dikir. Dîsa jî eferim ji we re, ji vê moralê we re bes êşikê xwe nare. Ji hundirî me dernakeve. Çiqas em vê derxin na dernakeve. Hebûn însaneke pir giran bû. Min ne însanekî ew a. Pir kela merav ser ew a dijmin de ew nabê. Dijmin merekî xayîn e. Her tiştî de merav bigire bernadê. Girtinê wî ne baş e. Ji ew ê wî re ew dibe. Miletî me bê bê ew dikuje, bê zilm û zorê li me dike. Heya kêrê ji wî re. Yanî dinyake neheq e. Her tiştî de barê giran avîtê ser Kurdistanê, ser miletê me kurmancan e. Zilm û zehmetê dikişînin, êşikê giran dikişînin. Ne serbilind in, pir hezara hene. Ew ê wê piştêkê wê ser bînin ji hevala hebûn re, hevala hebûn serbilindî ji giya re û ji hevalê wê ku hemî re, her çar halê Kurdistanê re û ew kola wê li erdê nêlînin.